Osame Zubeydî ku êk ji mezina efserên Iraqî ragihand, roja 25 î vê heyvê bo cara êkê hêzên Emrîkî yê li devera Şelalet li bakurê bajêrê Mûsil, teroristên DAIŞ li tax û deverên Be'wîze, Sukkar, Sedîq, Hedba û Kindî topbaran kirîne û armancên xwe hingavtîne û çendîn çekdarên wî gropî hatîne kuştin. Û wî efserê bi pila muqedim di peyveke rojnamevanî de got, Eve cara êkê hêzên Emrîkî teroristên DAIŞ topbaran diket û ev ve pêşikdariya hêzên Emrîkî li ser daxwaziya hikûmeta Iraqê bûye û dihête çaverêkirin. Di mawê bihêt de hêzên Emrîkî pişkdariyeke berfirehtir di operasyona rizgarkirina Mûsil de hebit. Eve li wî demî heta noke Emrîke tenê bi hêrişên ezmanî û bi piştevaniya lojistî harîkariya hêzên Iraqê dikir dijî grûpa teroristên DAIŞ. Ji layekî dî ve fermandekî hêzên operasyona rizgarkirina Mûsil qonaxa duyê ya wê operasyonê ragihand û da diyar kir ku ew qonaxa dijî ya êkê berfirehtir bit. Wî fermandeyî navê xwe diyar nekirî, di peyveke rojnamevanî de got, Duhî qonaxa êkê ji layê fermande hêzên operasyona Mûsil hatiye ragihandin, lê ji ber xirabiya rewşa seqayî dibêt evro bihête dest pê kirin. Wî jêderî jî da diyar kirin ku qonaxa duê dijî ya êkê berfirehtir bit û hêzên îmnahiyê dê ji layên Bakur û Başûr û Rojhilat û Rojava ve dest bi hêrişan kin. Berûva jî qonaxa êkê ku behra bitir ji layê rojhilatê Mûsil bi tenê vebûn.